Mêrek çawa dikare rihê wêranbûyiyê jinekî rastê destavetinê hatiye fêm bike. Mêrek çawa dikare beden û hişê şokbûyiyê jinekî bi destê mêrekî tehrîkbûyî hatiye zevtkirin fêm bike. Zagonên destavetin û parastina cewherî ji aliyê mêran ve tê nivîsandin. Heke tu li ber xwe bide, tu suçdar e. Heke tu xwe biparêze, tu suçdar e. Heke tu serî bitewîne jî, tu suçdar dibe. Ez ê bi hemû dilê xwe hewl bidim ku dengê xwe ragehînim civakê. Li ser navê hemû jinên rastê destavetinê hatine, an jî di rewşa destavetinê de hatine girtin. Heke berdêla wî jiyana min jî be. Belgefîlmê bi navê Li Tehranê heft zivistan ku qala salên Reyhana Cebbarî yên di girtîgehê de dike, di Festîvala Fîlman a Berlînê de hat nîşandan. Dayîka Reyhane Cebbarî şoleh pakrevan di festîvalê de axivî û ji bo girtiyên ku li Îranê cezayê darvekirinê girtine banga alîkariyê kir. Reyhane Cebbarî li Îranê di sala 2007 de dema ku diçû hevdîtina kar li dijî kesê ku destîrêjî lê kir xweparast û neçarma êrîşkar bikuje. Reyhaneh de 25 Cotmeha sala 2004 de li girtîgeha Gohardaşt a kara jê hat darvekirin. Darvekirina Reyhaneh Cebbarî di nav civakê de bû sedema helwestan. Tiştên ku Reyhaneh Cebbarî jiyaye di Festîvala Fîlman a Berlînê de bû mijara belgefîlmê bi navê Li Tehranê heft zivistan. Di belgefîlm de heft salên ku Reyhaneh Cebbarî di girtîgehê de maye û nameyên ku jê re çûne cihê digirin. Nameyên Reyhane Cebbarî bi dengê aktrîsa Îranê Zahra Amirbirahîmî hat xwendin. Di belgefîlm de ji dervî nameyan di salên ku Reyhane Cebbarî di girtîgeh de hinek deng û dosyayên bi dîmen ku ji aliyê malbata wê ve hatin qeydkirin bi veşartî ji Îranê derbikeve cî digirin. Di nava materyalên fîlm de wêneyên Reyhane Cebbarî yên di girtîgehê de jî hene. Dayîka Reyhane Cebbarî şoleh pakrevan di Festîvala Fîlman a Berlînê de di dema belgefîlm de axaftinek kir û ji temaşevanan xwest ku ji bo ciwanên li Îranê cezayê darvekirinê li wan hatiye birîn tiştekî bîkin, bi wan re bibin alîkar û wiha got. Ji ber ez dayîka keça Îranê ya wêrek Reyhaneh Cebbarî me gelek şanazim. Lêbelê ew êdî najî. Lêbelê gelek ciwan, jin û mêrên di hûjreyan de li bendî darvekirinê ne hene. Ji kerema xwe ji bo rizgerkirina wan tiştekî bîkin.